Lê belê ez dixwazim vê jî bêjim, yanî ez ê cara yekê bêjim. Di mijara kuştina a Bexdadî de operasyona ku li dijî Bexdadî yanî hate meşandin, yanî dîsa rola hevalê Nuredîn tê de hebû. Rast e agahî hebûn yanî ji bona cê cê Bexdadî hinek heval hinek hevalê me bawer dikirin, hinek bawer nakirin. Teredud hinek cem hinek hevalê me hebû di wê meseleyê de çiqas rast in ne rast in. Lê ê ku herî zêde pê bawer kir û şopand û û bi hevalê me erkdar ku vî karî dişopînin ku zêde pê bawer kir û bi xwe jî tê de îsrar kir wisa gav gav ji ber hev derxist heval Nuredîn bû. Heval Nuredîn digot ekîd ew e yanî va agahî rast in. Ew gerek va agahîne cidî bigirin agahî ku hatine. Û bi xwe jî şopand û piştre ekîd kir ku rast in. Ew ew hişt ku yanî yek heval Nuredîn hişt ku ew êdî ev bibe biryarekî giştî yanî mijara operasyona a li dijî Bexdatî were kirin bibe yanî biryarekî giştî him ê Qesedê him ê koalîsyonê ê her kesî û wir de ew yekî xwe hebû rolekî wisa xurt û tê de yanî rolekî xwe hebû û di ew de jî hetanî yanî ev operasyon bi ser ket jî yanî her di ew jî yek ji aktorê esasî ê ku di nav de bû dişopand û em bêjin tê de rol lîst. Yani ez karim bêjim ew yani yek ji serkeftina operasyona ku li dijî Bexdadê hatî kirin yani yani mêmarê wê hevalê ew bû. Rêveberiya me de fermandartiya me de ê ku herî meşandî heval Nureddîn bû. Wî ji ber ku wî tê de israr kir wî şopand. Di ew de di va şerên ê ku pere şerê ku li ew hatî kirin li Efrînê hatî kirin, berxwedana Efrînê de, berxwedana Serê Kanî û Agirê Spî de dîsa rolek xwe mezin hebû. Heval Nureddîn bi xwe li Efrînê bû. Yani dema ku şerê Efrînê hatî kirin demekî xwe çû li Efrînê, li Efrînê di nav şerê berxwedana Efrînê de demeke dirêj yani tê de me bi xwe bi rê ve bir. Dîsa di va berxwedanê dîtir jî ku hatine meşandin li Serê Kanî û Tilebe dûr de jî her ew bû. Min nava şera de bû. Ji wa şeran bi rixmî demê zehmet me derbas kirin lê belê ew her ew de bû. Yani her jê jê qut nebû, her nav de bû di va û xwast di va şeran de heta astakî heta astê ku were xwestin berxwedan were meşandin. Di şerê Efrînê û Serêkanî û ê ew ê Girê Spî de yanî Dorekî bandorekî mezin ê hevalê Nuredîn hebû. Him di organîzekirina va şeran de, him di pêşengiya wê de, him jî di cihgirtin di fermandarî û rêvebirkirina va a şeran de hebû. Û em dikarin bêjin yanî gelê me tevayî pêkhatên îro ku li Bakur û Rojhilatê Sûriyê ku jiyan dikin ku îro ku yanî di mijara yanî xelaskirina ji terora DAIŞ de Minetdarê ê heval Nureddîn Sofî ne. Yanî bi rastî şehadeta heval Nureddîn ne di zemanê xwe de bû. Yani demekî demekî ku çûbû serdana Başûr ji bo hinek karê ku pê de girêdayî bû me xebera şehadeta wî bihîst di êrişê ê balafirê dewleta Tirk de li wir şehîd ket. Ji ber gelek sedeman me ew heta niha nehate elan kirin. Hîro yani gucew hat dîtin ku ji bona gelê ji bo gelê Kurd ji bo rayê giştî were elan kirin. Helbet yani şehadeta Van Nureddîn xesarekî mezin destpêkê ji bo me ye, ji bo yani tevgera Kurdî li Rojavayê Kurdistanê. Ji bo yani Tevayî pêkhatên ê Sûriyê xesarekî mezin e. Û ev helbet ê bandorekî wê ê bandora xwe hebe. Lê belê em wekî hevalê wî yê tekoşînê, hevalê wî ê yani sû pênc salan ê ê ê ê me bi hev re tekoşîn kirî, me bi hev re xebatek dayî meşandin. Em ê ekîd layiqî bîranîna wî bin. Armanca ku ji bo wî tekoşîn kirî ciwantiya xwe, jiyana xwe hemû ji bo wê dayî ji bo ku bi ser kevê ekîd em ê bi. heta dawiyê tekoşîn bikin ji bona wê. Îro em hewl em hev re hewl didin ku tekoşîna ê ku hatî kirin a ku di nav de jî heval Nuredîn rolekî bandorekî xwe esasî hebû tê de kedekî xwe mezin hebû. Ev tekoşîna ku bi navê Şoreşa Rojava hatî kirin bi navê xebata pêkhatên Bakur û Rojhilatê Sûrî hatî kirin. Em îro hewl didin ku wê bi rê diyalog bi rê diyalogê bi rê hevdîtinan em li hevatinekî wisa bi rûmet ji bo vî gelî çê bikin û pêşeroja gelê Kurd û pêkhatên ê vê herêmê ku em soker bikin garantî bikin di bîranîna hevala hevalê Nuredîn Sofî de wê bîranîna de girêdayî ekîd em ê bi vê xebatê bi serkeftin birêve bibin.